Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser dawîn pêşhatên Rojhilatê Çemê Feratê û bi taybetî navçeyên Kurdistanî niha di stûdyoyê Doktor Mihemed Reşîd Serokê Partiya Hevgirtina Gelê Kurd li Sûriyê lê girimne. Doktor Dembaş ji dawîn lêdana Tirkiye dest pê bikim dibe dibêje ku ew li gel Tirkiye rê keftiye ku hêzeke hevbeş were avakirin da ku serpereştiya vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê bike. Tê wateyê ku vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê wê bê rastî li ser erdê, bi rûvajiyê teve şiroveyên siyasî ku digotin Amerîka bi asanî ango di dema nêzîk de ji Sûriyê venakişê. Spas. Bi heqîqet wextê ku Serokê Amerîka Trump gotinekê dibêje ne mesela efû ye. Li ber bi terîqeke menhecî ev tiştaya hemû ew plan danîne heta ku bigê taya wê na. Ez texmîn dikim ne ku ez dilneyam yanî tekez dikim ku 120 roj danîne bê aleke mayî 90 roj tişkî wilo mayî yanî wê derkevin. Piştî derketinê wê çi bibe? Yanî ew sînaryoyatên gelek hene. Aya wê Tirkî bê, aya wê nîzam bê, aya PKK dilê xwe wa şe dikin dibî, em ê dûr dibin yan. Vêce ji bona wilo ev mesele çareserbûna ne hemî daniya. Rast e gelek tişt hene ne xuyayî ne, ne hînî ne. Lê tiştê ku li ber çava. Li ber çava mentiqe teqsîm bûa. Belê. Teqsîmatê ku hatine kirin li gor nirîna min yanî Kurd wê pê yanî beşdar bin, wê hevbeş bin, bi taybet jî kî Pêşmergê Roj. Pêşmergê Roj ez wa texmîn dikim bi yanî ne ku mesela yanî tehlîleke wa eva tiştekî yanî wayê ew waqia heqîqetek e. Pêşmergê Roj hatine li vê dirê ekî tedrî bo dibin yanî li ser nehcekî hatine. Ne ew kesê ne muedlec in, ne ji bo berjewendiyê taybet in. Ew kesê gênc ê ji ji nav heriya kurda kurdewariyê derketine. Wek em dizanin. Baş e doktor, behsa Leşkerê Roj te kir. Berî vekişana hêzên Amerîkî Leşkerê Roj wê derbas bin yan jî piştî vekişanê û ew jî bi proseyek em bijin rêkxistî wê derbas bin. Ne mamosta tiştekî esasî heye divê ku em bizanin bi pêşmergê Roj kî ne. Belê. Yanî bi heqîqet berî ez derbasî stûdyo Eldar Xelîl got ew çete ne. Çetê Erdogan. Yanî gereke însan tinekî bi kêmayî yanî demîr û wijdan hebe. Evê hanê wek min gotî ji heriya kurdewariyê derketine, hatin, neçûn, ne gihatin ne pkk, ne nîzam, ne za çi hatin vê dirî belkî giha yanî 13 hezaran jî. Gelek ji wan çûn bi huriyeta xwe. Evê got mane ji Bîr û behweriyê xwe nî kurdewarî mane. Hatin tedrîbkirişkê ser rêbazeke mueyen. Rêbaza kurdewarî, rêbaza Berzanî. Biner rêbaza Berzanî mamosta nehcek e. Ne nehcekî em ê bêjin ilmî yan tarîxî yan olî ye na. Nehcekî waqî heqîqetê heqîqî ye. Ne mesela nezerî yan tefsîr mirov bike na. Yanî rêbaza Berzanî ku istoreke kurda hebû ewilqa sal Ceng kir. Hengûdengê ku kir, em dizanin tarîxa Berzanî ne hewcî ku min rûna bikin. Ev evaya bû neh ji wan re. Hemû çik di kampa de, di mueskerata de hatin tedrîkirin, tehîkirin, bûn weke pêşmerge, bûn weke dîwarekî li pêşiya DAIŞ'î û pêşiya Heşdê Şe'bî ji bona Kurdistanê biparêzin. Demekî ev kesê hene ne muedlecin. Kurê me Kurda hemû kane. Ez karim bi ser xwe bêjim şeş birazê min nava de hene. Ê min in, ê din ne ê kesî ne, ê kurdan e. Eger enkasa ya xêrî wê dibe ê min in, ew tişe esa jêr tine. Yanî ji bona cenabê serok rêz û hurmet heye. Serperiştiya we kî dike? Serperiştiya wan a rast e heta anha di bin tedrîb û di bin çavderiya zubatê Kurdistana Iraqê ne. Belê. Û kur bi distekî emîn de ne. Distekî hekîm de nî baza ser nabe. Wê herin filan cî yan wesern berî di sê roja wefdê wefdek hat lêre Heyet el Ulya. Nasir Herîrî û Egê Dîwan ew hatin bazara bikin. Em dizanin weke kurd ev di distekî emîn de ne. Di hikûmeta serok cenabê serok de ne. Çima baza ser wana kê nabe? Evana wê werin ku karibin miletê xwe biparêzin. Çilo biparêzin? Wek ji bona bersiva bersiva pirsyara te, ewaya nabin wela herin şer bikin yan dij DAIŞ bin yan şerê nîzamî bikin na. Wê mintîqe piştî ku tewzî bibe hedek bêje jî ewana wê derkin kurda kurda biparêzin. Kurda berjewendiyê kurdayê biparêzin, mafê kurdayê biparêzin ew ji kê muşarek weka. Got ana sistêmek danînê ji bona teqsîma Sûrî bi çi bi çi şêwayî yan bi Tirkarê yan ji kî Ceyşul Weteniyê wer yan niza bê kî er ew sta wek plan tên xwendin ew nuxbeyê cerba hanê niza çi nebû şiklê hanê yî. Wê mentiqe bi tişekî bi tefahumek wê çê bibe berî hemû tişî pêşmergeyê roj ne musteed e ku here Reqa biparêze. Baş e Pêşmergeyê roj wê Kurdan mentiqa Kurdî biparêze. Ji ber çi Hevpeymaniya Navdewletî û aliyên navdewletî rijdin li ser vegera leşkerê roj bo Rojavayê Kurdistanê di demekî de ku hêzek heye li ser erdê Li gel Amerîka şerê DAIŞ'ê kiriye û gelek navçeyên erebî rizgar kirine. Ji ber çi Amerîka piştê wagir nedê di parastina navçeya aram de? Mamosta Amerîka hat vir murtezeq îstemal kirin. Belê. Murtezeq eva ne murtezeq Amerîka zanîbû ev ne murtezeq in. Pkk xwe kir murtezeq 30,000 murtezeq bi meaşî diçûn şerê DAIŞ dikirin li Reqa û Dêra Zorê li Manbicê li Zaku. Eva ne karê Kurda ye. Pêşmerge wê ji bo mentiqa Kurdî tenê werin. Amerîka zanê ku Kak Mesûd ewana nadiguhere şerê DAIŞ'ê bikin Reqa û Dêrazorê. Bigihê watakî û warekî wextê ku ji bona parizbûna mentiqa Kurdî Kurda bikin rojayê tir wê derbas be. Ne ser kêfa wa dewletê ku dibêjin yan wek kesê ku dibêjin wek ku dibêjin çete ne. Na û ne ser kêfa Tirka ye. Tirk bijikê mecbûr in ji ber îtîfaqeya duwelî hene mamosta. Pêşmerge wê sibe nikare here. Ji ber îtîfaqeya duwelî hene, pêwistê tefahumek çêbe di qeba Rûsa de û Tirkiya de û Îranê de û rejîmê de. Ji ber rejîm heta aneka di nav dewleta ew muteref bê. Bawer bike ji Xwedê eger ne muwafeqa rejîma bi Efrînê yek nikarî wê gav Tirka here. Ji ber evayan muahedat û mewasîqê duwelî hene ji bona îstiqlala dewletekê kes nikare tecawuz bike mamosta. Ji bona wa gerek em wê qehfeyê xwe nexin wela em dixwazin ku pêşmergeyê roj herin alem nahê ne wilo yê. Tefahim heta ku çênebe siyasî berî hemû tişî pêşmergeyê roj naçe. Yek, eger demana wê hebe, demana wê ne wê Kurda biparêze, ne demana wê ne wela DAIŞ Reqayê û Dêra Zorê wa derkayê guharê şerê wan nakê bike. Ji bo wî wa yanî em wilo mutmain in, dilniyan e, Yanî bi rehet in ku ewana li vê dirê ne wê wextekî were ku derbas bibe bi tefahemakê û ew jî Paşa doktor, dema ku dibêjin leşkerê roj wê vegere Rojavayê Kurdistanê, ew navçeyên ku pêwîst e leşkerê roj lê belav bibin û bi cih bin kîjan navçe ne yan jî wê bi tenê navçeya aram ya ku were destnîşankirin cihê wê wê biparêzin, Bi nerîna te bêhtirî xaka Kurdistanê naparêzin yan jî weke bes bi tenê dereke navê kurdî bê wê deverê biparêzin? Wellahî êm bi xwe we texmînatê min ez dibêjim yanî menatiqê kurdî menatiqê kurdî wa xalis hene cîganî xasen menatiqê Dêrikê wa dire yanî kurd in ereb li wa mentiqa tune yanî teqrîben dikarî bêjî heta 10 kîlometre 15 kîlometre dûr û hudûdê Tirkiye hemû kurd in. El wê dirê wê pêşmergeyê roj li wê mentiqa bin yek. A dîtir pêşmergeyê roj û hinek wehdayê tir muşterek di menatiqê têkel yanî kurd û ereb. Ew di wê de kişkî ava dibin. Yanî ez dikarim bêjim wê pêşmergeyê roj ji Eyndîwarê heta aliyê Ras El Eynê wê pêşmergeyê roj bin. Kobanê. Kobanê heta anha mamosta ji ber mesela Kobanê divê ku pkk nemêne. Piştî ku nemêne ez texmîn dikim wê wextek were heta ku pêşmerge here Kobanê û Efrînê. Yanî wextek lazim e. Ji ber eger ev dewletê hanî ew îtîfaqiyê wana kê hemû nenehînî, teban hemû nehînînê, eger tiştek serê wana kê dihebana wextê ku Efrîn dagirker kirin wê hingî pêşmerge roj xwestibana. Vêca ew ew waya wextek jê re lazim e. Û ele yanî li ger Kurd e û ew jî zanin ku Kurd Kurdistana xasten a Sûrî yek parçe ye. Çawa yek parçe ye? Rast e ew teqsîmatê mentiqa Cerablês û mentiqa Til Abyad li wa derkeyenekî ew cudabûn heye. Lê heta ew jî zanin ku ino ev pêşmergeyê roj bi warê kar nakin heta ku damayek nebe xaste heta li xasten bi taybet li Efrîn, Efrîn û mentiqa Kobanê war. Baş e doktor, te got ku divê bi razîbûna Hevpeymaniya Navdewletî bê binerîn. Heta di vir de helwêsta Rûsya û rejêma Esed ku hîna herdu du Ango rejêma Esed hêjtan bihêz e û Rûsya piştevaniya wê digire û Îran jî di meselê de ye. Helwêsta wa ji derbasbûna leşkerê roj wê çi bê, gelo wê astengiyan dirust bikin yan jî navçe weke Amerîka ku dixwaze navçeke aram lê lê were dirustkirin û projeya xwe wê cihbicih bike. Mamosta rast e xasen rejîm û Rûsya qebûl nakin meselen ew Ceyşulwetenî yan Ceyşulhur hemû têkevin destê wan de. Demekî ti ferqî ne wê weke weke Idlibê. Yan ji weke Efrînê, ji ber ev sistêma ku bê dayîn li vê mentiqa Şerq el Furat ku dibêjin, ne weke mesela Efrîn û Idlibê yî. Ji bona we yanî wê têkel bin. Çawa wê têkel bin? Kurd û Ereb û eger Ceyş el Wetenî bes wê Kurd wê ensirekî reîsî bin. Yanî pêşmerge taybet. Çima wê reîsî bin? Ji ber menatiq gelekî ewamilê cografî hene ku pêşmergê roj li vê mentiqa lê bû. Yek jê nêzîkî hudûdê Kurdistana Iraqê. A dîtir ji bona mesela parastina Tirkî ku wek daw dike ji bona hudûdê wênakê tê Emnê hudûdê wêna û ew tu metirsiyê wênakê nemînin. Yanî ew pêşmergeyê roj wê di wê der dimînin. Yanî gelek ewamil hene berjewendiyê tirka jikê dixwazin û ê kurda jikê wan dixwazin. Teban rûs ji bo vê meseleyê ew tefahemat berê kirine. Yanî wek ku em temaşe dikin ji wextê ku Trump ew tesrîh dayî bêhtirî wilqas wifûdê tirkî çûne Rûsya û ê Rûsya jikê hatine. Yanî yanî heta piştî heftîkeyê te ez texmîn dikim li Soçî dîsê Erdogan û Putîn ew aleyê rûnin. Hemû ji bê vê mesele hanê Piştî derketina Rûsya ka wê çilo bi çi şêwayî Tirkî wê têkeve mentiqê de heta çend kîlometre heqîqeten ev vêna em nikarin bêjin be texmînat in yanî. Baş e doktor aliyên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê wê karibin vê qonaxa ku nû a li pêş wê birêve bibin ango pertewazî, berbelavbûn û piştlêkirina Kurdan li hev wê bi nerênî bi selbî derencama bi ser dozê de bînê. Wellahî bi heqîqet eger tu binêrê mesela siyaseta bi taybet aneke tê xuyakirin nûnerê Kurda li derve enkese ye. Belê. Lê ew siyaseta enkese ne li gor bîr û bahwerîya yê. Yanî heta ne li gor bîr û bahwerîya Tirkayê jî. Mamoste heta anha enkese beyanata dixe dijî derbasbûna Tirkî. Ê de baş ew ne maqûl e. Yanî ana zêbekê in keser rûnêm, qiyadekê wan e ke wê bêje tişta me yê nehênî hene bi tirka re. Baş ew nehênî nabe, mesele siyaseta elenî ye. Ana gihayî weqe. Yan reş û yan spî. Baş e heta aneka in keser çi kirî, çi peywendî bi tirka re kirine ji bona vê mesela piştî derketina Amerîka ji mentiqê. Mebesta te jê gerentî çi wergirtina? Ti gerentî ez texmîn nakim lê mecbûr dibin ji ber metirsa metirsa Emerî Tirka bibûre li Emerîka heyî ku ew dibêjin wê Tirk muşarek bin demekî wê Kurd muşarek bin kî ne? Ji xênî pêşmergeyê roj pêvtine mamosta yanî ew gerentîn wê Tirkî bide Emerîka inu Kurd muşarek bin. Ji bona wa ew tehîdatê ku Emerîka dikir dan tegrîdatê teban ê Trump ku digotin em qebûl nakin ku Kurda bikujin. Ew redfi'la Tirka yanî da xuya kirin em û Kurd û em biran û we îla ma hunak ewana hemî yanî li bingehê wê hene. Bingehê wê na çî? Ev pêşmergê roj wê karibe zemanê bibe ku tedir Kurdan neyê. Yek. A herî muhim yanî gerek em têxin serê xwe de mamosta pkk di wir de namêne. Peyde namêne bê çilo li Efrînê ana 140,000 bazane Şehba li mixayemate ne wê wilo serê wayê tir jî were. Mamosta Tirkî qebûl nake ku motika pkk qendîleke tir çêbe. Ev aya gerek em bizanibin. Gerek em Kurd têxin yanî yanî anha yanî bi daxewa ew vîda gote pêş min kir ji bona ku dibêjin çete ne, pêşmergeyê roj çete ne. Baş e mamosta mero tiştekî wa ez însanekî camiî min jikî car caran ser meseleyê tehlîl û muqarena. Yanî anha wextê ku min ew pêşmergeyê xwe yan yanî ew yê yê pyd ne yan YPK ji wan dibêjin. Ana ewana gotekirine murtezeq diçin DAIŞ û wana 25,000 însan hatî kuştin. Ew çetenê yan ev pêşmergê gon hatine ku xwe amade dikin ji bo ku herin miletê xwe biparêzin piştî teqsîmata piştî demanata. Yanî ev yanî gereke însan bi vî şiklî tim wî bi çavekî binere, çavekî menhecî. Menhecî çawa? Merov bi çavekî ilmî lê binere. Menhecî yanî mişkile çi ye? Çareserbûna wê çi ye? Axira wê nakê armancê min çi ye? Bêje ji bona wilo Yanî bi daxwa dîsa ez ê bêjim yanî na ew çete tune ne. Esasen nabin çete. Eger wan çete roja ewil wê wê xwe kiriban çete. Yanî evane hatine amadebûn ne ji bona çetebûnê. Hatine amadebûnê ser bingeheke zelalî, xuyayî mesela kurdewarî bi dereca yek yanî. Baş. Gelek spas ji bo Doktor Muhammed Reşîd Serokê Partiya Hevgirtina Gelê Kurd li Sûriyê ku li gel min bû. Gelek spas Doktor. Welatê Rûsya.